Piştî ku rejîma Esed xwe ji gelek gund û bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê vekişand û desthelat radestî Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD kir. Êdî wê partiyê dest danî ser hemû mûvikên jiyanê û ji bilî girtin û revandin û xistina fişarê li ser karê siyasî, bac li ser hemû kel û pel û berheman danî. Di sala 2012 de û piştî derbasbûna salekê li ser destpêkirina şoreşa Sûriyê, Rejîma Esed hêza xwe ya eşkere ji gelek bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê vekişand û ew dever radestî Partiya PYD kir. Û PYD gelek sazî bi navên cûr bi cûr ava kir û karê wan saziyan standina bacan ji xelkê deverê bû ku ji ber wan bacan jî gelek kargeh û berhem li Rojavayê Kurdistanê rawestiya û gehişt wê astê ku bacê li ser cihê derxistina riml û sêlakê jî deynin. Li gorî zanyariyên ARKê ji bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê ku desthilata PYD bac li ser cihên derxistina riml û sêlakê ango meqle danîne û bi taybet yên ser rûbara Diclê. Xwedanê meqleeke derxistina riml û sêlakê ku nexwest navî were eşkerekirin ji ARKê re ragihand ku desthilata PYD beriya demekê li ser wan ferz kir ku her meqleek her meh 50,000 lêreyên Sûrî li gel 15 ji sedî ji berhem bide wan. Wî xwedanê meqleê ji ARKê re her wiha got ku piştî nerazîbûna me desthilata PYD ew her du merc betal kir û li cihê wê li ser me ferz kir ku salane ji her meqleekê 1,250,000 lêreyên Sûriye werbigire bê şert û merc. Wî xwedanê cihê derxistina riml û sêlakê her wiha da zanîn ku ew baca PYD li ser karê wan gelekî giran e û dibe ku salekê kar bikin û bi bihayê wê bacê berhem neynin û bi taybetî ku niha sûtemenî û parçeyên kargehan her wiha bihayê karkeran jî girantir bûye. Piştî wergirtina PYD ji desthelatê li Rojavayê Kurdistanê, destê xwe daniye ser hemû mûvikên jiyanê, ku bac li ser her tiştî ferz kirine, wek darên zeytûn û kargehên guvaştina wan.